شر li Sûriye bi giştî bi berawirdî bi salên borî ve gelekî kêm bûye û hîn jî çareseriya siyasî ji dayîk nebûye û ev e çend rojên mijara Komîta Destûrî ya Sûriyê ketiye di rojevê de û daxuyanî ji çend aliyan li ser wê komîteyê têne ragihandin. Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Lavrov ragihand ku rewş niha li Sûriyê li ser erdê ji bo avakirina Komîta Destûrî ya Sûriyê guncawe. û pêwîst e pirsgirêka Bakurê Rojhilatê Sûriyê mebesta wî ew beşê ji Rojavayê Kurdistanê were çareserkirin û ew dever vegere li jêr kontrola rejîmê û danûstandin bi Kurdan re were kirin. Şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Geir Pederson nakokiyên li ser avakirin û hûrguliyên Komîta Destûrî ya Sûriyê bi dawî anîn û çareserkirin. Malpera Terat World li ser zarê jêderna pilebilendiyên Yekîtiya Ewropayê roja îna borî belav kiribû. Ku şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Geir Pederson karî serokê rejîma Sûriye Beşar el-Esed bi her çar navên Komîteya Destûrî ku cihê nakokiyê bûn qaneع bike. Li gorî wê malperê ku piştî avakirina Komîta Destûrî dê qonaxeke kûr û dirêj û aloz ji bo nivîsîna Destûra Sûriyê dest pê bike. Endamê Desteya Danûstandkara Sûriyê û Komîta Destûrî Hewa Segîd ji bo arkê eşkere kiribû ku li gor zanyariyan şandeyê navdewletî taybet ji bo Sûriye Geir Pederson ew nakokiya navdewletî derbarê her şeş navên ku cihê nakokiyê bûn ji bo avakirina Komîta Destûrî li ser lîsteya rêxistinên civaka sivîl ku rejîma Esed û Rûsyê astengî derxistibûn çareser bû. Lê hê jî danûstandin derbarê lîsta hundir ya komîtê û mîkanîzma wergirtina biryar û çawaniya avakirina serokatiya komîteyê berdewamin. Her li ser vê yekê berdevkê Desteya Danûstandkara Sûriyê Yahya el-Ereydî ji bo malpera Terat World got ku ew bi çareserkirina nakokiya li ser navê Komîta Destûrî ya Sûriyê hatine agadarkirin û Komîta Destûrî dê di demeke nîzik de were avakirin. Ereydî her wiha got Komîteya Destûrî pêngaveke diriya rast de ye. Lê baweriya opozisyonê bi niyazên Esed nayê û Esed tu guhertinên siyasî xwedî wate li Sûriyê naxwaze û tenê li jêr fişara Rûsyê Esed li ser Komîta Destûrî erê kiriye. Biryara Pederson kaxeza nerîna netewînê girtî di vê derbarê de radistî Desteya Danûstandkar û rejîma Esed bike ta ku bersiva wan di wê derbarê de bizanibe. Komîteya Destûrî ku biryara were avakirin wê ji sed û pêncî navên berbijêr pêk were. Pêncî ji aliyê rejîmê ve û pêncî ji aliyê opozisyonê ve. û pêncî nav ji bo civaka sivîl û pisporan ku wê ji aliyê netewînê girtî ve werin hilbijartin. Di Kongerê Sûdşê di sehê çileya sala borî de behsa avakirina Komîteya Destûrî hat kirin ku Kurd jî hem biriya Desteya Danûstandkar weke nûnerayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di nav de weke pêkhateyeke sereke û hem jî biriya Koalîsyona Niştimaniya Opozisyona Sûriyê ku beşek ji koalîsyonê ye her wiha weke beşek ji lîsteya civaka sivîl beşdar bin.